Rêveberiyên xizmetguzarî û ewlehiyên Duhokê ji bo cejna Qurbanê planên xwe radigihînin û sexlemiya Duhokê jî tîmên xwe yên gerok zêdetir diket û sinorên Duhokê û mîhwerên pêşmergan jî di plana sexlemiyê de cih digirin. Ev vê carê me tîmên xwe yê 122 û yê taybet bi heval hatinê ve me yê zêde kirin. Me yê dikirine 40 tîm ku 18 tîm bi şiva dê di nav gerekên bajêr û bajarkên ser parêzgeha Duhokê ve bin. Her wesa nexweşxaneyê me yê digiştî li parêzgeha Duhokê pişkên tengaviya hemî bo demê 24 demjimêra dê xizmeta welatiya kin ji Duhokê heta digihî Zaxo û dîsan Berdereş û Akrê. Polîsên trafîka Duhokê jî beriya cejnê li goristanan polîsan cêgîr dikin û tîmên kamîreyan jî ji bo kêmkirina rûdanan li ser cadeyan zêdetir dikin. Wasa li hemî trafîklaytan de dê polîs amadebaşiyê dabitin. Tîmên gerok hatine terxankirin ku dê geriyanê li nav senterê bajarê Duhok û derdora kin. Ev plana planeka stratejî ya mukime ya binecihe ya seranserî ye, ne bi tenê senterê parêzgeha Duhokê belkî hemî qeza û navça bi xwe ve digirtin. Tîmên radara û kamîrên çavdêriyê dê li ser cada hêne danan. Her. Ji aliyê ewlehiyê jî polîsên Duhokê plana parastina rêveberiyên hikûmî radestî polîsên zêrevaniyê kiriye û bazgehên sinorî jî tundtir dike. Beşê polîsên bajêrî dê efser û polîs nobedar hebin li hemî bingehên polîsa da ku eger welatiyekî arîşek hebîtin anku skalayek hebîtin bi zîtirîn dem biçît û tomar biketin. Her wisa li beşê polîsên zêrevaniyê cêgîrkirina polîsan li hemî dam û dezgehên mîrî da ku aramiya wan cihanî parastî bîtin. Her wisa beşê polîsên. Rêveberiya Trafîka Duhokê û polîsên Duhokê bangî welatiyên Duhokê dikin gel ku alîkar nebin bi aliyên polîs û trafîkê re ew nikarin plana xwe weke pêwîst bigihînin armancê. Û sexlemiya Duhokê jî heman bang heye, dixwaze welatî xwe biparêzin, baştir dibînin ji çareseriyê. Ji Duhokê xetaba me rê nartî.